Seher ser ku spêde baş. Helbete li Akrê gelek berhemê dixwemalî heta têşta Akrê jî geleka taybet e. Cavrek em hatine dikanekê ku kasibkareke pitirî 10 sala karê firotina spiyatiya dikim taybetê berhemê mastî. Çunkî eve çend salê dûmahê de xelkekê zor sinorê qeza Akrê berê xwe da yanî şikevin da ne noke berê xwe da xudankirina terş û tewalî ku şîrekê zor dixine di nava bazarê de û mastekê zor dixine bazarê de. Têşta Akrê jî seher ser ku geleka bi navbang e. Çendî çayxane taybet hene ku spêdehiyan têştê dine geştyara xelkê deverê û canoke kak Şêrwan kasibkareke dikandarekî xelkê Akrê ye. Di me behsî mastê Akrê ke ka taybetmendiya mastê Akrê çi ye? Kak Şêrwan spêde baş bira eger me behsî mastê Akrê bikey boçî ev çend salê dûmahê de mastê Akrê gelek merxûb bûye gelek xwaz li ser e. Spêde te baştir bi xêr bên ser çava. Ji ber giringiya mastî wek ku merxûb bûye xelkekî zor xwaz ser mastî heye. Ji ber hindê ku berhemê Akrê hemî xwemalî ye û berhemê mastê xwemalî Akrê hemî dewrûberê gundê Akrê ye û neyê me'mel wê van tiştê bê destkariye ji ber hindê xelk zor qesta mastê xwemalî dike. Kak Şêrwan taybetmendiya mastê Akrê çi ye nûke meselen zor xelk behs dike? Taybetmendiya mastê Akrê ew e ku bi destê kobanê di malê de tête çêkirin nek wek destê me'mela û evan tişta ji ber hindê û xelkî baweriya ku zor pê heye bê sextekariya mastê Akrê ji ber hindê xelkî xwastê ser heye. Kak Şêrwan eger tu vê keçkê dest dê me bes biçek behsî mastê bikey nûke xelk dê çawa zanî ku ev mastê mastekê baş e? Mastê me rê diyar e heke mast wekî lastîkê bûye çer bû nûke me'mel çê dikin wekî lastîkê ew mastê me rê niye. Yê çer bî ew wekî se'lebiyekê tiştekî dikin ew ê baş niye. Bes şikl e ciwanî ye bes tu wextê dixwî yan bike ava mast çi tamalê nake her ekî te çi nexwarî wekî avê tu vedixwî. Bes mastê me rê het bênê re bes dibên ke bêna wî ferq e û yê pey te yê hişkîş e. A mastê me rê weta te diyar kirin. Nûke ev maste ev her sê new'e her sê wekî yeke niye? New'e ne. Ê nûke wekî min gotiye te ev wekî lastîk e ev ê me'mel e. Ew îstihara xwe hindek xelk dihêt bijîtin dikana hene kîlo mastî bi du nîv e an bi 3000 e. Ez dibêjim ev e ew mast ev e yê me'mel e. Yê merîş yê giran e kîlo bi 4000 e. Yê çêla her wexta erzantir e. Eca dîv masifatê di mastî ne. Kak Şêrwan eger tu me behsî vê mastê bikey xelk bo çi lêre di vana de zor dikirîtin mastî? Xelk eva 2 kîlo ye têra xelkî diket yanî ne gelekî zêde ne yekê me yek û di qozanka fofon de mast tamayê xweştir e digel sîtla an li key de bît. Ji ber vê hindê xelkî pitir ev mast e divêt. Bi hindê ji ne ku ze'êr nebîtin mesela? Belê ze'êr nabîtin yanî dîv qiyaswan e çunkî mast tebîetê yê weta ve sê roja çar roja bînî de te reş bît. Kak Şêrwan te gelek cara vîdeo xwe belav kirin ku tu mastî qelb bikey. Di şê vê carê bi me welê key seher ser ku eger bîneriya vê vîdeoyê bike. Ev rûka mastê me yê germ e ca neşim gelek bawkem bazî biçek bin golê kam em qelb dikeyn û ci bilind diş dikeyn no rijiyê. Ew ji li ber tozayî û ciwaniya wê û berhemê me yê xwemaliya xirê dewrûberê Akrê ne. Kak Şêrwan bo çi narijêtin? Taybetmendiya wê ew e ser Agirê Doro tê te çêkirin û ciwan hêvên dikin li ber hindê navê te qelb kirin. Kak Şêrwan eger behsî se'rê tu bikey nûke se'rê tu çi ne? Rastî nûke se'ra mastî biçekê giran bî ew ji ber hindê şîriyê kêm bî şîr niye yanî ez bu'ê carekê bûme mastê yê dirist. Xelk serayê ser dikirin heta behra hemî xelkî biket. Sebeb çi ye ku şîr kêm bû ev sal e? Sebeba kêmbîna şîrî ew e ev sala boran nîne keskotî nema ji ber hindê kêmbîna avê spiyotîşê kêm bî. Kak Şêrwan, behsî bazarê bikeyin nûke em tinêr nekirê te taze gotê em tinê li Hewlêrê yanî mastê Akrê we lê hatê ku biçite bazarê di Hewlêrê ji me. Xwedê ji ber tozaya mastê me ya Akrê xwemalî xelkekê zor qestayê re ket yanî Hewlêr e, Duhok e, Zaxo e, Silêmanî e, Kerkîk e ez bêjim heta hemî bajarê Akrê yanî hemû parêzgehê Kurdistanê tê qesta Akrê dikin ber tozaya mastê me. Pitirî hemû çi te kêrê kak? Di exlebe pitirî xira min mişterî hey li pitir Akrê ji xelkê Hewlêrê he. Belê. Kak Şêrwan beşekî li wê bo têştê bû. Nûke xelk bi hêvariya ji kar tînîtin çunkî nûke mastê nûke tu zanî meselen pêşketina çê bû pakiştirên cara. Xorê zêd ketiye hey yê nexweş e neşe xwarinê giran bixwe di bixwe piçeka mastî digel nanî û çayekê xwe tu hinda ev tişte bi sinayê direş. Lêreş te wekî kulturekî çê kiribû yanî gelek car spêda te wekî teşkîlekê. Mast e biçeka qeymox e hingivîn e penîr e tiştekî xefîf e dê bi qusê aîlek dihêt Hewlêrê gextekî çûne met'ema. Nuka dêr biçeko mostî, biçeko qaymoxê evan tişta xwe re de bixwe bede çayxonê hem xwarineko sivik e û poreş kêmtir e. Kak Şêrwan bo ev rike zor spas bo te. Gelek memnûn sax bî înşallah her avdan bît. Belê Seher ser ku eve ewa dîtî Kak Şêrwanê behsî mastê Akrê kir ku ev salek kêmtir e.